Desteya aborî û çandiniyê dest bi belavkirina mazotê ya beşê yekê li ser cotkaran kiriye. Kesên got bixwazin mazota xwe bigirin gereke herin serlêdan bikin li gorî tiştên pêwîst wê biqedimînin ji ware piştre wê mazota xwe ji wan bigirin. Niha jî em ê behsa mijareke din ji were bikin got peykerê zindî yên goberiya demekê yan ji beriya hefteyekê li bajarê Qamişlo hatibû dayîn temaşevanên hêja bi rastî jî peykerekî gelekî xweşik û ciwan bû. Gelek kesan ji wan werê peykerekî rast e. Lê herî dawî yanî di kes bûn çekên gerîla xwe kiribûn 47 deqa mabûn sekinî bê yanî bê tevger. Niha ew peykerê zindî wê îro li bajarê Hesekê bêdayîn bi vê yekê nûçeganê me Slêman Tewîl wê agahiyan di vê derbarê de me re parve bike. Slêman dema te xweş be peyker ji xwe hatiye dayîn tiştekî gelekî xweşik û ciwan e. Agahiyên zêdetir diyarê tişî li dewera kenîseyê ya bajarê Hesekê dixwazin agahiyan di derbarê vê yekê de ji te nas bikin her wa peyamên li derdora got li peyker dinêrin em ji te werbigirin kerem bik. روش باش آراس براستیجی تشتی دیرک قامشلو کوبانی ایرول باجاری حسک پیکرین زندی تداین اف پیکرجی هنرک نهم راستی سر جواکا باکر وشلات سوریه به تایبت اف پیکر گو هاتیه داین او 47 دقیقه دریج بکه چما 47 دقیقه گوری دامزراندنا پارتیا کارکری کردستان جبرگو کت سالا 47 جبویجی 47 دقیقه الویدره وره داین جبو آگاهیان زیادتر ام سروی هنری بگرن کی پی ورادبه ور مروی داره حوال سما زیلان بمریه کی پی هنری رادبه چما 47 دقیقه براستیجی گلک مجارد بالدکشینه تشتکی نه ایرو گل باکر روجلات سوریه سراستا سه باجارا و ایرو باجار چارای ته داین اما آگاهیان بهتر لسروی مجاری جو بگرن سری دا جشن آویژینی شهیدین همون شهیدین شورشی لربر اپو پیروز دکن. ev xebatê şanoya çiyaye wek xebatê şana çiya em pê ve radibin nêzîkî mehekî hazirtiyê vîna hat kirin wek jinek û xortek bingeha felsefa rêbera poda jî wek hevî li ser vê esasî li ser vî fikrî ev xebat hat hazir kirin wek hazirtiyê vê xebatê ji wek min gotî ji mehek hat dest pê kirin bi taybet ser fesîhkirina PKK zaroka Kurd bû zaroka civaka Kurd bû çawa dayîkek zarokekî tîne dünyayê xwedî li wê zaroka xwe derdikeve gelê Kurd wisa li xwedî li PKK derket fesîhkirina PKK li ser bi taybet dildarê azadiya tekoşîna azadî li ser gelê Kurd bandorekî çi dibêjin hestiyarî çêkir fakat me xwast em bi vê çalekî vî dengî bigînin bi taybet dildarên tekoşîna azadiyê hemû civaka Kurd ne dawiye destpêkeke nû ye nav diguherin dibe mesela hinek naverokê hinek tiştana jî biguherin lê tekoşîn bi dawî nabe destpêkeke nû ye PKK xwe dazdemîn kongra xwe da xwe fesîh kir em dişibînin salekî salek 12 mehe 12 meh gelek rewşa nava xwe da dihemilîne bihara wê heye payîza wê heye havîna wê heye û hemû mevsîmê xwe da jî rewş tên jiyan kirin PKK jî tekoşînekî dû dirêj û pir rewşên bi nirx rewşên zehmet nava xwe re derbas kir armanca PKK ev bû gelê Kurd bixe ferqa wê û xwedî li xwe derbikeve yekemîn eva vê ev bû bi taybet di nava cîhanê da bê qebûl kirin neteweke gerek ev netew bê qebûl kirin PKK gihîşte vê armancî îro hemû dunya qebûl dike ku netewekî bi navê Kurd heye ser vê esasî PKK gihîşte armanca xwe me jî xwast bi vê çalekî em vîna ragihînin PKK wek PKK xwe fesî kir ama tekoşîn bi dawî nabe ne dawiye destpêkeke nû ye slogana we jî ew ê ne dawiye
دست پێکەکە نویە براستیژی وەل سێ باژارا چێکردوی و حەسەکێژی و ئەم دبینن چاوە ملەت الوێدەرێک کۆم بوویە و چاوە ئەم بێژن قبولکردنا یانجی کۆمبوونا ملەت دەردۆراوە چاوە ئەف شانۆیە نه یعنی هونەرەکە نه الوێدەرێ تێداین هون چاوە دبینن ئەم بێژن دانوستەندنا ملەت بوەرە چاوە بوو براستیژی هەموو ئینسانە ئەف تشت هەیە تشتێن دەحرکن دیمەن حز دکن یعنی تشتێکی وسا سابیت تەماشاکردن زەحمەتە یعنی دەرونیا ئینسان دا تشتێکی هەیە تو نکاری بینایەکی وسا ساعتا تەماشا بکەی لێ لە بەرامبەرێ بێ پەیکەرا زیندی عەلاقەیە تایبەت جیڤاکا ڕۆژاوە تشتێکی نەژی ڕێزیە belki mesela hinek bir rengi nirxandin gotin di rojava da xebateki hunerî nû ye lê rastî ev e yani hem li Dêrikê hem li Qamişlo geliyên pir hesyar hatin jiyan kirin dîmenê dayîkek diliyê xwe radike hêsirê çavê xwe paqij dike ev çi dide diyar kirin dayîkên Kurda hezaran yani belki wê dayîkê belki zarokekî wê şehîd neketibe ama sedî sed derdora wê şehîdek heye dayîkên Kurda cîgera xwe spartine vê axê meselî de ji gotiya demê gotin tesîkirina pekekê li ser gelê Kurd hestiyar yani rewşekî pir hestiyar da çêkirin ew rewşa Qamişlo ez basa wê dayîkê dikim ew jî hinekî bi vî rengî yani wek ku sankî qediya dawî bû li beramberê vê çalekî jî xwedî derketina li pekekê xwedî derketina li vê dawê xwedî derketina fikr û ramanê rêberapû bi rastî jî bi gotina têrê nake an jî mesela hinek hes têrê nakin meriv rabe bike alaqayekî mezin hebû bi rastî jî hem li Dêrikê hem li Qamişlo hem li Kobanê li vir Hesekê mesela li Hesekê yani hemû bajarên Rojavayên Kurdistanê pir netew têda yani cî dibin jiyan dikin bi taybet Hesekê mesela ew jî bi pir netewî tê nasîn mesela niha li vir jî tenê Kurd nînin yani li beramberê ev vîna dide diyar kirin felsefa rêberapû ya civaka netewa demokratîk hemû gel hemû netew hemû millet nava xwe da hewandin hembêz kirin fikrê rêber apo dayîk e dayîkekî çawa li hemû zarokê xwe hemû kesî hembêz dike fikrê rêber apo jî tiştekî bi vî rengî hembêzkirina hemû netewa ye ji ber wê jî mesela em dibînin li vê derê tenê ne milletê Kurd e yani ji hemû netewan tê alaqayekî mezin heye ev jî yani hem ji bo me bixwe jî bi taybet ji wek şanoya çiye ji bo me jî ciyê kêfxweşî ye ciyê rêzdarî ye barê me giran dike eger em li beramberê civaka xwe karekî bi vî rengî dikin civaka me ev qas hêvî dike barê me girantir dibe em gereka karê mestir bikin xebatê mestir bikin rastî jî gelek mesajî ji vir derdikeve nexşa Kurdistana heça perçê Kurdistanê li vê derê ye we şinkayî dar daniye û pêgerên zindî çima zindî bi rastî mijarek gulo tê bal yani balkêş e demê me wisa ev danî hinek nêrîn hatin gotin çima di nava xarîta Kurdistanê da pêker sekînîne pêker bira kêleka yani wek nöbedarê Kurdistanê yani xarîta Kurdistanê me got me ser vî esasî ser vî fikrî ev danî bi salan e Kurd nobedara yani nobedariya Kurdistanê dikin her nobedariya Kurdistanê kirine îro Kurd ketin nava Kurdistanê edî ne nobedar yani erê parastin tiştekî cuda edî tenê ne sînorê Kurdistanê da yani dora xarîtê disekin îro di nava xarîtê da jiyan dikin wê xwedî derketina li tekoşîna PKK bi taybet bi rêka pêkerê zindîra yani xwedî derketina li Kurdistanê îro ketina nava xarîta Kurdistanê em niştêciyê virin erê em pêkerin ama em giranin em niştêciyê virin em xwediyê virin em ê di vir da bijîn kes nikare me ji vir derbixwe em wek evê giranin yani tu bahoz û bablîsoka nikar bû Kurda derbixe îro pê de jî nikare derbixe em ê di nava xarîta Kurdistanê de jiyan bikin spas ji bo we serkeftin spas saet xweş
بله عراس میوانا ما حمتش شیرو وکر لیو کندی مناج دبینن گله حسک بحمه پیکاتی خوی رول ودرنه هاتنه بروی پیکری و سکنینه براستیجی وک مگو بره سی باجارا هات بوداین ایروج الباجار حسک و بردوام به لحمه باجار روجاوای کردستان ور داین بله عراس سليمان هەگەر دەرفەتاتە هەبێ کەسێکی ji pêkhatiya Ereb sûret wêne li pêşiya peyker digird min dixwast ez nameya wî nas bikin diriya televîzyona me re heger derfet hebe dikarî bi nêrîna wî ji me re ragihîne. دنگه تنهات ما عراس دوباره بکه باش به Silêman yek ji pêkhateyên Ereb dismal lê ye dismalek spî lê ye li pêşiya peyker sûrete girt wêneyê kişand em dixwazin mesaja wî nameya wî çima kêfxweş e li pêşiya wî peykerê han em mesaja wî ji te nas bikin kerem bikin. مرحبا لا مرحبا. اليوم انتم هون عم تشوفوا تمثال حي عم ينحط بالحسكة. انتم كمكونات كيف عم تشوفوا هاي الفكرة؟ كيف عم تشوفوا أخوة الشعوب؟ كيف عم تشوفوا طبعا المقاتلين اللي عم يدافعوا عن المنطقة؟ كيف عم تشوفوا هاي كل الهجمات اللي عم تصير على المنطقة؟ والله احنا رغم كل التحديات وضد كل التحديات وواقفين صامدين بوجه المخربين والأعداء، ونحن فكرتنا جديدة على المجتمع على جميع المكونات. نحن نسيجا واحد، عرب كرد سريان أشوريين مبسوطين ومحتفلين، ومثل ما يلاحظون العالم أنه هذا التمثال يعني أسطورة، شيء جديد على المجتمع. يعطيك العافية. بلي عرس ما جاب برسي ما جو هون تشاوا دبينن هون وقت بكاتي عربي اف بكاري بول فيدري جو ام حمي بهبرنه افجي تشتكي نو للسرما تداين امجي دجي فتنه وفساديا جو دجي ما تشكرن ونرينا خوجي اني زمان بلي عرس. بله سليمان طويل قال لك يسباز شبونا كيتا وميفانتا جوون باوايك زندي جه چرخريا كنيسيا باجار حسك الجلمة حاضر بونو آگاهی درباره پیکر زندی به مره پار بکرن.